Ez evrike ez çime dayra tund û tijiyê ke harîkariya min ket keke ez kiçekim careka dî ev mesûlê partî yê doskî îz'aca min dikete ve her rêkekê bît. Yanî tênagehit me gotiye se jî kure se tênegehişt em çi lê bikin tênagehit. Mixabin hikme jî dîfaê jê diket û em çûne dayra tund û tijî me gotiye afiret e û heqê afiretê dê dete me û dê harîkariya me ket û dê misaeda me ket ne tiştekî wisa nederket. Hema nezanî em heyne yan ne. Me'elesef me hez kir yanî ev dayra tund û tijiyê nebijin dîfaa ji afiretê diket. Çi tiştê wisa nîne. Yanî ev mesûle çi ji me divêt? Yanî kes kurdeka yahûdî me we dîfaa ji me nekir, me got çi mişkîle nîne. Bes ka afiret ma nekiçim, hîn dîfaa ji min nakin. Ev mesûlê partî yê maye bi der û lêvê vî xelkî ve û îz'acê û misaede nîne û îz'aca min jî diket. Yanî kes ser wî de nîne guhê tu wî bigirî, kes nîne piştî we neke. Yanî ne heta vê derecê jî tu îz'aca xelkî bikey ya mesûlê partî yê doskî tu tênagehî te çi ji me divêt. Yanî daîra tund û tijiyê çi ji me divêt.